Prensîpa yekem, kerema Xwedê. Ji bo ku em kerema Xwedê şirove bikin û binirxînin, divê em awayên cuda yên nûjbilûna bi vê diyariya Xwedê ya di Peymana Nû de fehm bikin. Hûn dikarin şaş bimînin ku hûn bizanin ku Pawlos peyva kerem bi penc awayên cuda bi kar anîn. Giring e ku mirov fêm bike ku mirov wê çawa bikar tîne eceb ku di pêşgotina nameya xwe ya ji Korentiyan re wî ev peyv vê carin bi sê wateyên cuda bi kar aniye. Ya yekem bi nepenî bû û cara duyem û sêyem bi zelalî hat gotin û peyva kerem hat bikarinîn, ya yekem behsa rizgariyê me, xilasiyê bi keremê dike. Pawlos di destpêka nemaya xwe de wiha dipêje, Pawlosê ku bi daxwaza Xwedê hat gazîkirin ku bibe şandiyê Mesîh Îsa û birayê Sostanes. Gava ku Pawlos van nemeyan bi îhama Ruhê Pîroz dinivisand, Nemazê di demên ku di çavê wî de qels bû. Wî van nemeyan telîmet dikir û ji şêrîtê zanêk alîkariyê digeriya. Belevkirina tam vayê rolê nivîsan sekreter û ev kes e bêguman Sostenes. Em di derbarê Sostenesê de pir nizanin lê em bala xwe didin ku Pawlos dibêje ji vîna Xwedê ya li Korintiyê ku bi Mesîh Îsa hatine pîrozkirin, bi hemûyên ku li her derî gazî navê Xudanê me Îsa Mesîh yên wan û yên me. Di vir de gotina keremê, têgîna keremê li pêş e, ji ber ku ew rastiya ku Xudan bi kerema xwe gazî mirovên dike û xal e. Dûrê vê kerema wî û em heke em Mesîh nas bikin, gazî navê Xudan dikin, di navbera banga Xwedê ya teqez û bersîva me ya mirovî de hesgiyek girîng. Paşê Xwedê bi kerema gazî me dike, wekî Pawlos dibêje, her kesî ku gazî navê Xudan bike wê xilas bibe. Li vir hevsengî û aheng heye. Ew ji komek bawermendên ku bi kerema Xwedê Bav nas dikirin dinivîse. Wan Xwedê nas kir û xelasiya bi kerema Xudan Îsa têgehek pir giring e û Pawlos wê bi xweşikiyê re vê dike. Yek ji ayetên herî giring di Efesî beşa du di axaftina xwe di ser kerema Xwedê. Em di Efesî du heşt de dixwînin, Çimkî hûn bi kerema bi baweriya xilas bûne, ev tiştê ku Pawlos di pêşgotina nemeya xwe ya ji Korintî re diyar dike ev e. Rizgariya wan bi keremê pêk hat, li ser gazî û bijartina Xwedê ji bo wan û wateya peyva pîroz ev e. Li vir Pawlos dibêje, Çimkî hûn bi keremê hatine xilaskirin, yanî Efesî bi baweriyê, ne ji xwe. Ew diyariya Xwedê ye, ne ji karan, da ku kesik pesnê xwe nede. Bi gotinekî din, kerema Xwedê bi awaz û hinkirinên Pawlosê şandî gihîştî gelê Korintî û wan ji bersîva mizgîniya mizgîniyê da. Ev berarenîna yekem a peyva kerem e her çend ew nepenî be jî pir zelal e. Bikarinîna duyemîn û vê peyvê ji vir de pêş gotin e. Beşa sê dê tê de dêtin ku di dibêje ji Bavê me Xwedê û ji Xudan Îsa Mesîh ji wî re kerem û aştî. Pawlos 16 name hema hema bi heman pêş gotîne nivîsî. Ew dibêje, Kerem ji wî re û aştî ji Bavê me Xwedê û ji Xudan Îsa Mesîh. Ew li ser çavkaniyek hêza Xwedê yê û li ser xilasî bi keremê lê li ser keremê wekî çavkaniya hêzê dipeyive. Girîng e ku em bala xwe bidin ku di dawiya her namayê de Pawlos bi peyva kerem diqede. Ev hêz e. Ev çavkaniya hêzê yê ji bo ku em dibêje kerema Xudan Îsa Mesîh bi we re be. Hêza Xwedê bi we re be. Kerem li we be. Di çarçoveya Peymana Nû de wetaya wê ev e. Pawlos ev yek di jiyana xwe de ceriband, mînakî em di nameya xwe ya di duwan de ji Korentiyan re tê bîra me ku wî behsa tengahiyê ku ew kişand. Û nayê zanîn ga ew laşî giyanî an dêrûnî bû, lê wî ew wekî stîrî di bedenê da kir û got, Min sê caran ji Xwedê ra dua kir ku ew wê rake. Û Xwedê ew ra nekir. Xwedê jê ra dexwedand ku sedema hebûna vî stîrî ew e ku ew xwe nizam dike. Ji ber ku ew bi rûmeta Xwedê bi rengekî mezin hate eşkerekirin ku ji bo kesek zehmet e ku nebe. Ji ber wê di bin şert û mercên normal de kûr e. Lê ev peyxama Xwedê ya ji Pawlos re ye û kerema Xwedê çavkeniyek hêze bi nav dike. Wî ji min re got, ango Xwedê ji min re got, Kerema min têra te dike, çimkî hêza min di qelsiye de temam dibe. Danasîna pratîkî ya wetaya hêza ku ji kerema Xwedê yan ji bo bawermandan tê peydakirin. Awayê sêyemiyên ku peyva keremê tê bikar anîn di vê peşgotinê di ji gelek kesan re Tehlî hev e. Em di beşa çaran de bela xwe didine ku Pawlos dibêje, Ez her gav ji bo we ji Xwedanê xwe re şikir dikim ji bo kerema Xwedê ya ku bi Îsa Mesîh ji wî re hatiye dayîn. Dibe ku hûn difikirin ku li vir mebest xilasî ye, lê na, û em fêm dikin ku ji ber ku di ayeta mayî de ew wataya xwe diyar dike Ku hûn di, hûn bi her gotin û zanîne di wî dewlemend in bûne. Li vir ew li ser diyariyên kereme dipeyive û dibêje, Çawa ku şahîdiya Mesîh di wê de çêbû, em jê re peyva di hişê wê de ava bûye. Ku li vir bi gotinên Pawlos re pir girîng e, xêz dikin Çawa ku şahîdiya Mesîh di nav wê de hatî sazkirin, daga hûn di ti diyariyek de kêmasî nebin û tê xwestin ku hûn ji hêla me ve werin bikaranîn Xudan Îsa Mesîh. Li vir ew li ser dipeyive, ew li ser diyariyên kerema yên ku Xwedê dane wan ji bo ragihandin û piştratkirina mizgîniya Îsa Mesîh bi taybetî di şert û mercên Peymana Nû de. Em li ser vê yekê di Îbraniyên de dixwînin û li vir revekirinek me ya pir zelal heye, em jê re dibêjin rapor û piştratkirina mizgîniya nexwe em çawa birevin eger em xilasiya wisa mezin paşûx bikin. Xudan dest pê kir û pê re peyivî. Îsa Mesîh hat û got, Rê rastî û jiyan ez im. Ji bêlî bê min ti kes nayê ba bav. Lê belê em van tiştan bi bîr tînin. Piştre ew ji me yên ku bihestînin yên ku Îsa bihîstin ji me re hat bijardin. Mana xilasiyê peyva ku ji Korintî re hatiye nivîsandin. Û yên wekî Stîvan û Fîlîpos da destpêka peymana nû da û Xwedê bi wan re şahîdî kir, yên ku bîstin û mizgînî bîstin, bi nîşan û kerematên çûr bi çûr, keremat û diyariyên Ruhê Pîroz li gorî daxwaziya wî. Bi gotinekî din, Ruhê Pîroz diyariyên taybetî da her kesî ku wî bihîst, bi taybetî ji şandiyan re diyariyên nîşan, Keremet û keremetan lê Ruhê Pîroz da diyariyên ruhanî da tevahiya bedena Îsa her kesî ku baweriya xwe bi Mesîh anî, bi diyariyên ku Mesîh Îsa û Ruhê Pîroz dane wî jî. Ev yek me ber bi persibek ji bo refleks û spandinê va dibe. Çima divê em awayên Cîhereng in ku di peymana nû de prensîpa keremê tê de tête femkirin. Ger em vê prensîpê fem nakin, em ê pir tehlîvê bibin. Ya yekem, pir girîng e ku em ferq bikin navbera rizgariya bi keremê û kirînên ku di encamê de têne kirin. Min berê behsa Efesî du heyşt kir, lê ez ayeta neh û deh lê zêde dikim, çimkî bi kerema hûn bi baweriya xilas bûne û ev ne ji wê ye. Ew diyariya Xwedê ye, ne ji karan, da ku kesek pesna xwe nede, ji ber ku em çi karê wî ne. Gava ku em bi kerema bi baweriya xilas dibin, em dibin karê wî, ku bi Mesîh Îsa ji bo karên qenc ên ku Xwedê ji berê de amade kirine ku em tê bimeşin hatine afirandin. Bawerî ku diyariya Xwedê ye. Lê di encama vê diyariyê de ew karên ku Xwedê Daxwaza ku em bêjin derdikevin holê ev ji ber rizgariya me ne, ne ji bo rizgariya me ne. Gelek kes di vê mijarê de şaş in. Divê em wateya keremê fem bikin, lê divê em vê yekê jî fem bikin ku kerem ji bo me çavkaniya hêzê ye. Nivîskarê Nameya Jibraniyên re dibêje, Çimkî serokhaniyekî me yê ku nîkarî bi qelesiyên me re dilşewat bike heye, lê yê ku wek me bi her awayî hatiye jerbandin, lê bê guneh baweriya xwe bi textê keremê bînin, da ku em karibin rehmê bistînin û keremê bibînin ku di wextê hewcedariya de bibe alîkar li vir. Çavkeniya hêzê ye ku Pawlos di nameya xwe ya ji Korentî re li vir behsa wî dike. Xuda di vir de ya girîng ev e ku ji mizgîniyê diyar e ku ev diyarî ji ber kerem e û xebata Xwedê ya teqez tenê dayîn. L'heleqa wahed eşrîn. Ez li vir de remanên dihêlîm da ku tiştekî ku gelek mirovan tehlîhev dike, eşkere bikim. Yekem, di mizgîniya de li Tidê re bawermendên tune ne ga diyariyên Rihê Pîroz bixwazin an jî li wan digerin. Di Peymana Nû de qet nayê dîtin ku mirov ji bo xelasiyê diyariyên Ruhê Pîroz bixwaze. Ji ber ku ev diyarî ye û daxwaza Xwedê ye. Daxwazkirin an lêgerîna van jêhatiyan qet tune. Ya yekem ji ber ku gelek kes bi vê meselê tehlîhev bûne, ya duyemîn ji aliyê din ê meselê ye li tu derên Încîlê de rê ber mayek jî bawermendan re tune ku ji wan re bê gotin ku divê ew van diyariyan bixwazin. Lê pirtûk û ev yekê nabêjin li gor daxwaza Xwedê ev diyariyên Xwedê ne. Tişta sêyem Berevajî û ev girîng e, ji me re her û her tê gotin ku divê em di Mesîh de mezin bibin. Û ev e ya ku Pawlos ji Korentiyan re got, Hemû diyariyên wan en keremê hebûn, lê dîsa jî em dibînin ku ew di tevahiya Peymana Nû de dêra herî negihiştîne. Lê Pawlos Wê ji wan re şirove bike ku çawa di nav Îsa Mesîh de giştî bibin, ev yek ji armancên sereke yên nivîsandîna vê namayê ye. Prensîpa ku divê were bibîranîn û jivîn ji bo ku em kerema Xwedê şirov bikin û birnixînin, divê em awayên jûdayên mecbûlbûna bi vê diyariya Xwedê ya di Peymana Nû de fem bikin.